Kobanê temaşevanên hêja top storiya me ye binêrin. Ji bo me nûçeya sereke ye. Ji ber ku zilmeke mezin li xelkê Kobanê dibe. Xelk dibêje Şam me ceza dike. Derdor bi temamî hatiye girtin. Her tişt ji ser xelkê hatiye qutkirin. Xistine zindanekê. Hikûmeta Sûriyê heta niha soza xwe bi cî nekiriye. Yanî soza rakirina dorpêça ji ser bajêr. Kobaniyên ku we serê xwe li hemberî zaliman neçemand. Xelkê Kobanê zanibin em we bi tenê nahêlin. Em dengê we, êşa we, bang û daxwazên we bi zimanên ku welatên mezin jê fêm dikin digihînin hemû dinyayê. Bila dinya tev zanibe bê zilmeke çawa li xelkê dibe. Binêrin Kongresa Amerîka niha di vê deqê de li ser Kobanê û li ser parastina Rojavayê Kurdistanê di civînê de ye. Zanibin roleke Rûdawê di vê yekê de gelek bû. Bi taybetî rola berpirsê Rûdawê li Washington Diyar Kurd e. Kîjan kongresmen didît pirsa Rojavayê Kurdistanê û Kobanê jê dikir. Ev sê hefte ne halê Kobanê ne tu hal e bi rastî. Xelk di tariyê de ye. Dayik li bendê ne ku şûşeyek şîr ji zarokên xwe re peyda bikin. Ne tenê zilm li we dibe, lê mal û milkên we jî têne talankirin. Hûn ê van rojên tarî jî derbas bikin. Hatilo hejar hatilo. Hesen! Hesen! Komên çekdar ên ser bi Artêşa Erebî ya Sûriyê ve gundên herêma Kobaniyê talan dikin. Piştî êrîşa komên çekdar bo ser gundên başûr û rojhelatê Kobaniyê, xelkê wan ber bi bajar ve koçber bûn. Jineke gundê Girik ê ser bi Kobaniyê behsa talankirina malên xwe ji aliyê wan koman ve dike. Xiradê me tiştek nehiştine, wanî pak kirine û çûne. No em herin, em kes herine ku em norin. Em ji xwe re xwe li vir de tope hev kin heya ku xwe de çi bî. Heya ku tên me ji vir jî der. Gê birine gî tiştek nehiştin. Ne sû heya sûbiyon bê, heya cêroxon bê, heya şeltan bê, heya bitrînan bê. Komên çekdar ne tenê kel û pelên nav malan talan dikin, lê di heman demê de jî malan têk didin. Ê Erdoxên in, ê mirîşkan in. Ê mirîşkan didizin, ne ê şebatê din in. Ê Erdoxên e, Erdoxên. Erdoxên keza me da neyîşt, mal me da neyîşt. Tiştekî me sere xortê me kî kirine bin erdê. Ator re me li wî bê jî înşallah. Tiştekî me ser hev neyîşt. Xortê me, keçê me, mala me, tiştekî me neyîşt. Amke berî xwe kida, xwe pişta xwe dine dîwarê xirabê. Emîne Dîban bi dilekî şewitî rondikan dibarîne û keseran vedide û dibêje, Çekdaran mal talan kirin lê çima xanî têk dan? Ne toqê me hîştine, ne tiştek ne hîştine. Kurê xwe dest me çû malê me gî xerebe kirin, zorî min rezîl bûne ki çi bêjim. Wala of tinê ki herbe tinê ye. Bi xwîşka min çû sewir kir. Binê tiştek malê de nehîştine. Ne qapî, ne qapî sihab tiştek nehîştine, tiştek nehîştine. Binê merî wanî dike. We xira dizî dizî. We çira gî xerab dikin bes. Dorpêça li ser bajarê Kobaniyê ket roja xwe ya 24 an. Tevî berdewambûna dorpêçê, Kobanî, mazûvaniya zêdeyî 200,000 koçberan li nav nêzîkî 70 navenda li bajêr dike. Di demekê de jiyana nêzîkî 600,000 sivîl û koçberan ji ber dorpêçê di bazneya metirsiyê de ye. Lolo Xan, Rûdaw. Ez ê biçim Kobanê ji wê derê Ehmed Xoce hevserokê Desteya Karûbarên Civakî li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Civînek di navbera berpirsên Kobanê û yanî parêzgariya muhafaza Heleb de çêbû ji bo ku dorpêç rabe. Ti gotin li ser rakirina dorpêçê heye yan na heta niha? Dem baş birayê Dilbixwîn. Rastiyê ew civîna yanî ê pêk hatiye parêzgeha Helebê di wê derkê de yanî li gor wê jî gerek yanî ew dorpêça îdna yanî der dorê Kobanî îdna rabî yanî Kobanî gerek ji wê dorpêçê derketa lê heta yanî va kîliyên ku niha yanî li gor şopandina me jî hîn ew dorpêça yanî dewam dike. Yanî ew dorpêça heta niha tiştek ranebîye. Tersî wî hawî yanî ew hêzên ê hane derdorên yanî ê ku hatine derdorên Kobanî dorpêç kirine jî ew hîn yanî di ciyê xwe de ne. Belkî car caran hinekî zêdebûnê wan li wa ciyan tê çêkirin. Va jî yanî nêrînin ku xelkê Kobanî bi rengekî hanî azad di bajarê xwe de di gundewarê xwe de jî çûn hatina wan yanî çê bibe yanî belkî hetanî ew hinek kesên êhane ku di gundewarê nêzîkî eniyê êhane leşkerî yanî hetanî ew kesana jî yanî di wek dibêje di bin îqameke cebrî de ne yanî nêlin ku ew kesana jî derbasî malê xwe bibin yanî yan tiştên pêdiviyên xwe ê ku li wê derkê tiştê ku pêwîst e wana heta ji malê xwe jî bigirin. Em karin bêjin yanî niha ew dêrpêça hetanî dawî bi rengekî şiddet li ser bajarê Kobanî hîn dewam dike yanî heta bi kêriya ku niha dibêjin. Doh doh min bihîst min telefonî Kobanê kir got êvar bû ez dibêjim di dema vê bultenê de bû gotin kehrebe hatiye. Kehrebe hîn heye Kek Ehmed li Kobanê? Wala kehrebe hinek cî hat çêkirin belkî li bajar jî yanî car carê yanî qutkirina wê jî hîn dewam dike lê hatina kehrebê ne giştî Kobanê na hîn hinek cî hene taybet hîro ez bi xwe jî li gundewarê ê başûrî Kobanî bûm yanî ew ciyana kehrebe bi rengekî yanî zanebûn hîn ser wana qut kirine ew kebê Kerebê qut kirine dixwazin yanî vê jî fişarek yanî dextekê ser xelkê wê derkê yanî bikin. Ew hîn dewam dike yanî ne temamî em bêjin kehrebe li vê derkê hatî çêkirin. Di vê dema dawiyê de yan jî di van rojên dawiyê de UN tu alîkarî gihande Kobanê? Niha hinek rêxistinên ê girêdayî UN yanî hebûn ew çend rojan berê yanî hinekî qederê yanî erebê wan ê alîkariyê derbas bûn û şandekî yanî wan jî li hebû berî du rojan li derkê Kobanî ew ne ji bo alîkarî bû ew di alî yanî mirovahî de yanî behsa wê dikirin dixwestin hinekî rewşa yanî mirovahî li vê derkê yanî ew jî bişopin ka çawa. Baş e. Niha meselen em dîmenan dibînin Kak Ehmed yanî ji gundewarê Kobanê xelk koçber bûne di mekteban de dibistana de dimînin. Hûn çawa alîkariya wan koçberan dikin? Hûn ji wan re çi pêşkêş dikin? Nav kesê ê ku yanî merakizê ê hane ku xelk tê de top bîye di Kobanê de zêdeyî 70 merkezî Yanî xelkê êhanê koçberê ku derbasî Kobanî bîyê hene di Kobanî de. Yanî bigire hemî dibîstanên Kobanî çi dibîstanê biçûk çi êhane mezin bigire camîyan bigire yanî misteşfe a Kobanî yanî a Rojhilatî Kobanî misteşfek li wê derke hebû hetanî salatê ê şahiya yanî bigire yanî yanî ciyê ê rewdatên ê ê zarokan yanî va ciyê hana wanî hemî kes di wa ciyana yanî top biye. Niha li gor alîkariya a hane heyî jî yanî ê ku hatiye jî di alî rêxistina yan aliyê kesên ku dixwazin yanî hinekî ew jî alîkar bibin yanî ê hane mihellî alîkariya ji wan re tê kirin yanî ew alîkariya jî belkî hinekî pêdiviyê wan tiştê wanî Lê hemanî yanî di vê dorpêçkirinê re yanî çiqasa ku niha ew alîkarî jî yanî ku derbas bibe ev alîkariya ti caran çareserî nake yanî demê wextê ku yanî dorpêçkirin hebe jî wê xelk dûm yanî pêwîstiya xwe îhtiyaciya xwe ji bo yanî ciyana xwe êhana rojane her tum yanî hebe na tiştê gor îmkaniyatê êhana heyî bi rengekî awayî yanî bi rengekî rêxistinî yanî li gor tecemaatê êhana heyî li wan tê belakirin lê zêdeyî wa ew tecemaatê êhana ku me êjmarê gotiye her maleke Kobanî niha yanî çar pênc malbatên êhane yanî merovê xwe ne dostê xwe ne ê ku wan nas dikin di her menî malbatek de malbat. Malbatê wek wekî din jî derbas bûne. Yanî em kanin niha bêjin malbatê Kobanê hemî dagirtîne. Ji ew kesên êhane koçber bi êjmarê êhane ku derbas bûye va jî hinekî bi rewş yanî yanî a civakî xelkê Kobanê de girêdayî ye. Belkî însanên ku tên yanî wana hemêz dikin yanî belkî va bû Hema 24 roj in yanî tevî zor û zehmetî û seqamê ku heyî me dî rojên ê berfê û baran rojane yanî tevî wa zehmetiyana lê disan jî xelk yanî ew kesên ê ku derbasî Kobanî bî ê ku di nêv xwe de yanî malbatê xwe de hemêz dikin yan jî ê ku ciyê em bêjin yanî îwa am di wê derkê de bi cî dibin. Belê. Mala wan xelkan yek bi yek ava be. Kobanî nas dikim camêr in, mîvanperwer in. Deriyê wan her demê Ji kesên din re vekiriye bi rastî. Zor zor spas. Ehmed Xoce Hevserokê Desteya Kar û Barên Civakî ji bajarê Kobanê. Spas ji bo jî. Sax bî. Îdariyê Parêzgeha Hesekê li gorî sîstema parêzgehan lê bajarê li Sûriyê li gorî sîstema parêzgehan li Sûriyê ji xwe li vir parêzgeha Hesekê dibe sînor di navbera navçeyên Kurdan ji aliyekî ve û di navbera navçeyên Kurdan û navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê, artêşa Sûriyê. Artêşa Sûriyê vedigere îro temaşevanên hêja artêşa Sûriyê îro vedigere piştî piştî yanî Şeddadê jî li gorî biryarê li gorî planê vedigere piştî Şeddadê û her wiha em ê vir serbaz hene em ê biçin ev otombêlên ku heta deqa dawî yanî ev serbazan ha di cebha şer de mabûn em ê biçin bi hineka ji wan re biaxivin lê bi rastî otombêlên wan diçin em ê ji wan hewl bidin daxuyaniya werbigirin heta deqa talîbana şer kiriye. Kurd û Kurdistan. Tamam heva rewş tamam. Tamam hezar heva her bijî. Hezar. Serkeftin e. Belê gelekî spas belê ev ev vana hevalên ku yanî şervanên ku heta deqa dawî di sengera şer de bû lê li gorî rêkeftina ku di navbera Hesedê Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê û her wiha hikûmeta demkî yan jî serokê hikûmeta Ehmed Şera hate îmzekirin. Êdî îro jî ji xwe xalek ji xalê rêkeftinê tê bicîkirin. Îro bereya şer namîne temaşevanên hêja, senger namîne. Komên axê ku hatibûn komkirin wê bê rastkirin li gorî biryarê, li gorî rêkeftinê û ji xwe him him HSD niha vedikişe ji bereya şer ji xeta temas. Wê li bajarê Hesekê li sê xalan bi cî bibe, vegere navendê xwe, vegere qaîdê xwe yê eskerî ava bike. Li gorî rêkeftinê di heman demê de artêşa Sûriyê jî artêşa Sûriyê jî namîne. Artêşa Sûriyê jî wê vegere piştî Şeddadê. Rewşa we çawa ye? Baş e baş. Çawa ne? Xelas bes. Ev ev şervanên hêzên Sûriya Demokrat in. Temaşevanên hêja ji bereya şer wekû min got sengera şer êdî namîne, bereya şer êdî namîne ev jî otombêleke ambulansê ne. Rewşa we çawa ye? Çawa. Wê erd rast bibe li vir li li sînorê parêzgeha li sînorê parêzgeha Hesekê wê başûrê parêzgeha Hesekê wê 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 erd rast bibe. Tu dixwazin çi bêje? Ez çi bêjim? Ez bêjim her bijî Kurd û Kurdistan. Em Kurd her hebin û em ê timî hebin. Bijî Kurd û Kurdistan. Em Kurd timî mê hebin. Em ê timî hebin. Bijî Kurd û Kurdistan. Her bijî. Belê. Gelekî spas ev ji xwe Yekîneyên Parastina Gel yê ku di nava çarçoveya Hêzên Sûriya Demokrat dever parastin, şer kirin ji bo parastina deverê. Belê. Niha ji xalên xwe derdikevin. Temaşevanên hêja sengerê şer êdî namîne, bereya şer namîne. Komên axê yê ku ji bo rêbendan hatibû danîn wê bêne rast kirin, dûz kirin yanî wê tenê xala asayîşa Rojavayê Kurdistanê li başûrê bajarê Hesekê wate li parêzgeha Hesekê xala yanî hêla sînorî ku parêzgeha Hesekê wê wê bibe yanî li wir xalên asayîşa Rojavayê wê her wiha di heman demê de. Wê li wir jî emnul am çêbibe li Şeddadê lê wê artêşa Sûriyeyê vegere hetanî piştî Şeddadê. Hebûna hêzê li gorî rêkeftinê artêşa her du aliyan li bajaran namîne û nayê dîtin wê vegerin xalên serbazî ji xwe li bajarê Hesekê wê li Kewke, li Tilbeyder û li Îstîraha Wezîr Hêzên Sûriya Demokrat sê xalan ava bike, sê xalên wê wê hebin lê yên parêzgeha Hesekê ev jî ew hêzana ne yê ku heta deqa dawî li xalên xwe şer kirin sengerê sînorê parêzgeha Hesekê û Rojavayê Kurdistanê bernedan temaşevanên hêja niha vedigerin ji cebhê wê vegerin qaîdê xwe wê vegerin bingehê xwe yên serbazî li bajarê Hesekê û her wiha wê asayîşa Rojavayê Kurdistanê cihê wa girtin. Ji gorî rêkeftinê ji xwe wê xalên asayîşê, rêbendê asayîşê hetanî sînorê parêzgeha Hesekê ku li gorî sîstema Sûriyê ji xwe sîstema parêzgehan e li Sûriyê. Li Sûriyê 14 parêzgeh hene yek jê ya Kurdan e Hesekê ye heta sînorê wê. Hûn çi dixwazin bêjin? Em dixwazin bê. Hûn çi dixwazin bêjin? Gelê Kurd bi ser ket her bijî Kurdistan. Bijî Kurd û Kurdistan her bijî berxwedana YPG'ê. Hevalê me hezar avan. Ez bêjim bijî berxwedana YPG'ê. Belê ew dibêjin. Belê ew dibêjin bijî berxwedana YPG, YPJ, Hêzên Sûriya Demokrat. Ew bar dike dibê hêza komandos. Belê, belê ew Belê ew ew dibêjin van dikin dibêjin em Kurd in em ê Kurd bimirin û her wiha ew dibêje ew hêza komandos e YPG ye YPG YPJ ye di çarçoveya hêzên Sûriya Demokrat sînorê parêzgeha Hesekê parastin û li gorî rêkeftina ku di navbera her du aliyan de hatiye kirin. Tu çi dixwaze bêjin ev rewşa we çilo bû? Serkeftir bû. Agirbest hebû hid nehebû axir jî dema Wala dawî. ber belişî başetir bû. Belê belê ew ew wek ew bi xwe dibêjin gelekî yanî rewşa wan ji xwe di şer de bûn lê niha li gorî rêkeftinê. Belê. Belê hemû van dikin dil bixwîn hemû wisa dibêjin dibêjin em Kurd in. Hûn kî nin? Bê em Kurd in em komandos in. Ev bersivê wan in ji me re ku di çarçoveya rêkeftinê de yanî ev niha mirov dikare bêje ne şer e lê rêkeftin e, îtîfaqî ye. Hêzên Sûriya Demokrat li xalên xwe yê serbazî wê bi cî bibin. Artêşa hikûmeta Sûriyê wê ji parêzgeha Hesekê derkeve. Hêzên emnî wê bimînin li ew jî li çend xalan. Ev jî ji xwe rêkeftina ku di navbera Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat û Rêveberiya Xweser de ku hatiye îmzekirin. Ev ev beşek ji wê hêzê ye, hêza komandosa ya ku vedigere ev ji xwe cîbicîkirina rêkeftina Yenayer Di navbera hêzên Sûriya Demokrat. Hevserokê Desteya Tenduristiya Kobanê Diktor Ehmed Mehmûd hişyarî da ku rewşa tenduristî û mirovî li Kobanê gihîştiye asteke gelekî metirsîdar. Her wiha got ji ber ava pîs bi sedan kes nexweş ketine û derman jî li bajêr tenê têra hefteyekê dikin. Do jî û piştî zêdetirî 20 rojan tenê 5 saetan kehrebe gihîşte Kobanê. Av hîn jî qut kiriye û riyên fermî yên derbasbûna xwarinê jî hîn jî girtî ne. Niha di hundirê bajarê Kobanê de pênc nexweşxane, sê giştî û du taybet kar dikin. Lê pênc navendên tenduristiyê yên li derveyî bajêr ji kontrolê derketine. Doktor Ehmed Mehmûd dibêje heta doh 500 kes ji ber xwarina vexwarina ava pîs nexweş ketin û jehrî bûne.